Endam, karî bikey bo yeketiya Kurdistanê. Yê ku karî dikey, diken bo yeketiya Kurdistanê bê diyarkirin ku gelê me hene ku kî yeketiyê dixwazî û kî yeketiyê naxwazî. Ev vê karê me bî û her dem em bikarîn miletê xwe hemiyê kom bikeyn, bikeyn yek. Û em ji wan hêzê din jî dixwazin bên bo yeketiyê lê li ser siyaseta rast, siyaseta serxwebûnê ne siyaseta hizbî. Hêviya me ew e, karê me ew e ku ev yeketiye hemiya re bê kirin û em miletê xwe dûr keyn ji wê çendê dîsa careka dî wek zemanê Sefewî û Osmaniyan hindek ji wî la kar bikin, hindek ji yekî ra kar bikin û bo xwe kar bikin. Hêviya me ew e, karê me ew e ku ev yeketiye hemiya ra bê kirin û em miletê xwe dûr keyn ji wê çendê dîsa careka dî wek zemanê Sefewî û Osmaniyan hindek ji wî ra kar bike, hindek ji yekî ra kar bike û bo xwe kar neke. Îro siyaseta serxwebûnê karê Kurdan e bo xwe, bo miletê xwe. Hemû hêzên Kurdistanê tevlî vê siyasetê dibin vê rêka miletê. Nav.